Serok Trump surprîza grûpeke geştyaran kir li Koşka Spî ku bo cara yekem serdanên giştî piştî rawestana çend hefteyan dest pê kirin. Lê di konferanseke rojnamevanî de peyvdarê Trump Sean Spicer hîn berevaniya twîta seroka dawiyê dike ku tê de serokê berê Barack Obama tawanbar dike bi guhdarîkirina li telefonên wî di otêla Trump de. Pirsiyarek ji Spicer bû di derbarê hebûna çi belgeyan li dor îdiayên Trump. Ez bawerim riya herî zîrek û baş ji bo şirovekirina vê rewşê ew e ku pirsyara komîtên Kongresê yên agehdariyê bibe. Obama îdiayên Trump red dike û herwiha rêvebirê berê yê agadariya niştimanî James Clapper. Çi guhdarîkirin li telefona otêla Trump li dema helmetê de nebûn li aliyê çi komîteka agehiyên niştimanî ve. Trump daxwaza vekolînan dike li dor destêwerdana Obama di vê rewşê de lê gelek pirsiyar li dor wê hene, li gor şîrovekarê yasayî Alan Morrison. Pirsyara yekem ew ne pirsyareke yasayî ye, ew pirsyareke riyalîtî ye. Gelo çi bingeh hene ji bo wan? Ta nuha çi bingeh ji bilî gumanan nîne û guman jî têra destpêkirina vekolînan nakin. Komîtên Kongresên Agadariyê û FBI dest bi vekolînan kirine li dor hebûna pêwendiyan di navbera helmeta Trump û hikûmeta Rûsî de. Lê Demokrat di vê derbarê de piştgiriya vekolînên serbixwe û ferehtir dikin. Pir girîng e ku xelkê Amerîka baweriyê bi van vekolînan bikin û çi nîşanên nakokiya berjewendiyan an serdestiya siyasî diyar nebin. Hîn pir zû ye ji bo vê yekê li gor Sînatorê Komarî Chuck Grassley. Hîn deman rawişkarên taybet guncaw in, lê niha hîn pir zû e ji bo vê yekê. Babeta Rûsya bûye cihê rakêşaneke siyasî ya mezin ji bo Koşka Spî li gel bikaranîna berdewama Twitter ji aliyê serok ve, li gor danerê stratejî yê Komarî John Feary. Ji bo min ne zelal e ke ev pareke ji stratejîka plankirî ye an jî tenê diyar dike ev kî ye. Di heman demê de dê Washington bi awakî fermî pêdaçûnan bike li dor daxuyaniyên Koşka Spî û rûpela seroka Twitter.